دەستپێکا من بەڕاستی بزمانی عەرەبی بوو ژبەرگۆ ئەس شاگردۆ و dibistana عەرەبی بوو یعنی هەر کەس زانێ دوێ وەختێدا وەکێ زمانی me وەکێ çanda me qedexe bû zimanê Kurdî ji xwe qedexe bû destpêka min yanî wekî her kesî hinek xêzik bûn lê tiştekî di hundirê me de hebû yanî min dixwest ew tişta ez vala bikim li ber gelek tişta ez ê disekînim yanî li ber xweşikbûnê li ber êşê li ber ev tişt dida diyarkirin û tiştek di hundirê min de hey ez dixwazim derxim lê bi çi rengî be ew ê bi çi şêwazî be gelo helbest be gelo çîrok be heta wê demê jî nexwanî bû ne zelal bû tişta me dinivîsan lê ne zelal bû rengê wê çi ye hêdî hêdî bi demê re bi xwendina pir re bi danûstendinê re bi şêw re mamoste û hevalê xwe re min nas kir ku inû ez helbestê dinivîsînim lê piştî demek yanî ji 1988 salek du sal derbas bû min nas kir inû wela ez rengê helbestê dinivîsînim ji xwe bi erebî bû destpêkê helbestê min li kêleka wê ez însaneke Kurdim ez jineke Kurdim zimanê min jî Kurdî heye ji xwe di malê de jî ji pêv zimanê Kurdiyê min ne diaxivî bavê min û dayika min ji xwe bi zimanê Kurdî te nezanîbûn nezanîbûn bi erebî biaxivin li wê dere me re xwe vedgerê ez însaneke Kurdim çima ez bi zimanê xwe nanivîsînim çima meselan çanda min zimanê min di vir de ne tenê ez hevalê min jî gelek cara ji min digotin ewrebiyata baş e nivîsate bi erebî baş e tu çima bi Kurdî nanivîsînin yanî di wê demê de fêrbûna zimanê Kurdî bi xwe astengî bû ji bo me ji ber ku bi dizî bûn kê te fêr bike tê çawa fêr bibe pirtûka tê ji ku bîne hebû ne û tu nebû lê hinek astengiya bû min çi kir min bi xwe yanî kesekî min fêr nekir pirtûkên Kurdî hînkirina zimanê Kurdî tîpên Kurdî ji xwe min anî min xwe fêr kir ji xwe latînî yanî hebekî belkî ji bo me jî wekî şagird ji me re siviktir bû min xwe fêrî zimanê Kurdî kir tîpê Kurdî kir min dest bi Kurdî kir li kêleka erebî min dest bi zimanê Kurdî kir midî ez yani zanim ez karim Kurdî bêjim lê astengî di wê wextê de wekî Kurd û wekî jin yani her du ji bo me astengî hebûn ji di aliyê de hem wekî Kurd û hem wekî yekê jin di civakekê de hebekî civakek yanî ez nabêm heta talî girtî bû ji xwe civaka me Kurdî cuda ye ji gelek civaka hinek demokratî hinek azadî tê de heye lê dîsa jî wekî civakek di rojhilata navîn de yanî tehefüzatê wê li ser jinê hebû fe gelek hebûn yanî pirsgirêk na hebûn yek ji wan ku inû meselan wekî jinekî nabe tu tim derkeve û her wer hebek astengî ji vê alî hebû aliyê de jî wekî zimanê Kurdî yani meselan nerûniştî bû weke aniha yani aniha em dibînin ku zanîngehê me hene peymangehê me hene dibistana me heye bingehek xurt ji zimanê Kurdî re ji rêzmaniya wê re em bê wekî helbest ji şêwazê wê re ji pêlê wê re ji behrê wê re deryên wê re yani ana rûniştî wê çaxê ev tişt nebû